Em amade ne danûstanê bi rijêma Beşar El Esed re bikin. Ev bû ya ku Ebdulhemîdê Hecî Derwêş wekû bombekê ji nişkê ve li Hewlêrê teqand. Karvedaneke gelekî mezin li pey xwe çêkir. Lê heta niha nehatiye naskirin bê gelo ev danûstan wê bi çi awayî be. Her wiha xema wê yekê nexwe ku Îtîlafa Sûrî yan jî Enekesê biryarekê di derheqê wan de bistîne. Nabe em bibêjin em hazir in kêşeya xwe, muşkila xwe hel bikin, dêg em hevdu çawa em em hel bikin? Bi kê re? Bi cina re? Bi kê re em hel bikin? Ne em ê bi hukm re hel bikin. Hukm jî wê ne me re hukm bike. Hukm dibê ev muarede pîs e. Em jî dibêjin ev hukm pîs e. Nexeme em ê bi hevdu rûnên. Tiştê xwe bi hevdu re bibêjin. Yanî nabe em bibêjin em ê hel bikin û ez pê rûnanîm. Çawa dibe wilo? Bi me şîarekî xelet. Ez vêya ne tenê li vê de dibêjim, li Cinêv ji wan re got. Û ji hukm jî min got umerayê herbê di nava pirin êk naxwazin dîsa. Dubatê cêş, dubatê emin qismekî mezin jê naxwazin. Ji ber ku ne ji mesleha wan e hel silmî çêbibe. Muharede jî qismek jê ne ji mesleha wan e hel silmî çêbibe. Hûn digihên hev li vê de. Ji ber vî yekê ez dibêjim êk bixwaze bi rastî hel silmî çêke, bixwaze tefahûdê bi hev re bike. Li dorî başkirina têkiliyên bi PDKS'ê re yan jî bi PYD'ê re. Pêşverû dibêje, li dor PDKS'ê me çû ji xwediyên wan re got, ango PDK Iraqê. Lewma pirsyar li wê yekê tê kirin, ji bo başkirina têkiliyên bi PYD'ê re, gelo çima bi heman şêweyî ji xwediyên wan re li Qendîlê jî vê yekê pêşniyaz nakin, wekû çawa ji Serok Barzanî re pêşniyaza başkirina peywendiyan bi PDKS'ê re pêşkeş kirin? Ême wek partî me ne carekê yanî sekreterê partiya me mamosta Hemîd û hinek hevalê mekteb siyasî pê re ne carekê û ne di du û ne sê û belkî zêdî çar cara jî ew hevdîtin çêbûne û li Qendîlê jî û li xêrî Qendîlê jî. Ne bi haceta gelkî danûstendinê bi qasî hacetek ew gi îrada kirina tenfîza îtîfaqê. Heya ew pêk neyê ez dibêjim belkî wayî îro yanî KJK jî pê dihise yanî Qendîlê pê dibihîzî gi rewş çawa ye. Tevî ku pêşverû beşek ji ENKS'ê û ji Îtîlafa Sûriyê jî, lê heta niha tu daxuyanî ne ji ENKS'ê û ne jî ji opozisyona Sûriyê li derbarî daxuyaniya pêşverû de derneketiya. Wek Encûmena Niştimaniya Kurdî çi gorankarî di helwêsta me berambera rejîma Esed de nebûye heya niha. Çi gorankarî nebûye, tiştê ku mamoste Hemîd Derwîş gotî, ew tiştê gotî em ê diyalogê bi rejîmê re bikin, tiştekî taybet bi hizbê wî ye, ne di hundirê encûmenê de guftogo li ser bûye û ne di hundirê koalisyona Sûrî. Heta va deqê em Encûmena Niştimaniya Kurdî helwêsta me natî gorîn û em beşik in ji koalisyona Sûrî, em beşik in ji şoreşa Sûrî, em dijî rejîma Esed in. Tevî ku pêşverû beşeke ji Îtîlafa Sûrî û ji ENKS'ê jî. Lê heta niha tu daxuyanî ne ji opozisyona Sûrî û ne jî ji Encûmena Kurdî di derbarî vê daxuyaniya dawî ya pêşverû de derneketiye. Lê gelo wê bi çi awayî be? Di rojên bê de wê bê xuyanîkirin. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.